Livan çiyayên bilind û biheybet bi destê jinên Kurd kevneşopiyek tê berdewam kirin. Ew ji berhevkirina Pencarî. Gelê Kurd wek xwecihiyên vê erdnîgariya dewlemend têkiliyên xwe û jingehê xurt kirtiye. Li gor tecrübeyên hezar salan ew mîna dapîrên xwe Livan çiyayan li derdorê behra Wanê pencarên cur be cur berhev dikin û di çêkirina xwarinan da bikartînin. Jinên bajarê Wanê di demsala biharê û havînê da bo berhevkirina pencar serê sibê kom dibin. Rewîngiya wan di nava avahiyên bilindiyên beton da ber bi xwazeya xweşikiya rêzeçiyayên Artosî ve dest pê dike. Ev koma jinan ji heman balbatê ye û her sal di vê demsalê da bo berhevkirina mendê, siyabo û kariyê derdikevin rê. Dema jinên ketkar gihiştin kontarê çiyayê Artosê sifra xwe danîn û taştiya navdariya Wanê xwarin. Piştî xwarinê wan xurşikên xwe wergirtin pişta xwe û ber bi lûtkeya çiyayî ve meşiyan. Mêtane siyabo. Ma ku keşin mame ku da mecbure. Ecihê babu bakala xudam hoç. Ahmet halimtin am tiske zozanan am aşire. Am Kurd. Saat 6 sahare مدايا ريما بتجيكي خاص ويلا انا وجهدا ام بتشنا كمنا بمشي سري çiyay بس سبب توب كامي بخو چونگي كان چه بما بكي بتمي بخو بنوچن Siyabo piranî li nêzî lûtkeya çiyayê li rex keviyên berfê tê dîtin. Ew ji canan disekinin û bo diyarkirina nexşeriya xwe di nava xwe da diaxivin da ku xwe bigihînin Siyaboyê. Biçe tatî wa tahtê he. Behsê hat mile gote tevakiye ya. Ne eve, reçan ha eve. Li bajarê Wanê îsal direng zivistan xilas bû û bi vê yekê heya serê havînê rûnişvanan berhevkirina Pencar berdevam kirin. Perihan Feraşîn dibêje ku ew ne tenê bo berhevkirina Pencar, bo geryanê û bêhnvedanê jî hatine. Em navê Pencarê tê, belê em bo gezmaxê tê. Ev gele geryanê derkevî gele xweşiya me tê, em bêje ma dilê me rehet bî. Maraqê dinyayê jî gele hene. Em nizanim çivkê wê ca videmê bêjin walanekê em ê çin ger em tên wê ca ser navê Pencar em tên bixwe çola Xwedê dihenin em hinavê xwe hûn dikin em bên bila bêhna me bêt. Li vê deverê herî zêde Siyabo tê berhevkirin û bi Siyaboyê penîrê navdariyê Wanê û xwarinên cur be cur tên çêkirin. Piştî ku wan berberê êvarê Türkên xwe têjî kirin, êdî êdî ji çiya daketin. Ji ber barê giran wesayîta wan demekî asê ma û wan bi hevra minîbûsa xwe ji kurê derxistin û vegeriyan bajêr. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.